şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta Qamişloka qehremana, qamişloka lehenga, mohra xwe li dîroka jiyana bêbext dixe. 13 leheng, 13 çeleng. Got di heman demê de ji bo parastina vî gelî, rûmeta wî û xaka wî biparêzin, jiyana xwe jî destan û şehîd ketin. Di hedret û mihraba wan de û di şexsê her 13 hevala de hemû şehîdên Tevgera Azadiyê, hemû şehîdên ji bo mirovatiyê şer kirine û şehîd ketine, em hemû şehîdan bîr tînin, bi minetdarî bejna xwe li ber wan ditewînin. Di hizûra van şehîdên pîroz, van petrewanan de em dubare bejna xwe li hemberî ked, xwîn û xwêdana wan dirijînin û soza xwe ya berxwedaniyê û ya dewamkirina rêya wan dubare dikin. Em dibêjin, Ey şehîd, xwîna te li erdê nemîne, em ê ala te û çeka te her tim li jor bihêlin, rêka ku te dayî pêşiya me, em li ser wê rê ne, eger pêwîst bike em hemî di oxira vê xakê de ji bo vî gelê welatparêz, ji bo vî gelê hêja em can bidin, em hazir in. Em dubare jî ji bo hemî gelê xwe vê dibêjin, xwîna va şehîda, ked û xwêdana wa, berxwedaniya wa bû misogeriya ku em mafê gelê xwe demê pêş û niha jî û her demê jî bi yasayan, bi qanûnan em misoger bikin. Şehîd ew in ku meşaleya serhildanê pê xistine û temsîla wê dikin. Ji bo vê jî erka me ye ku em mafê wan neçewisînin. Ji ber ku xwîna wan ne erzan e. Şehîd xwediyên dilê pak û zelal in. Ew in yên ku têgihiştine heqîqetê û xwestê pêk bînin û ji bo pêkanîna wê xwe feda kirin. Doza ku mezin dibe û bi xwîna şehîdan tên avdan, tu mirov nikare zirariyê bidiyê. Bi saya şehîdê me, me li dijî birînê serî hilda û me jiyaneke bê mirîn afirand. Şehîd jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin. Ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin. Ey şehîd şehîd.